Laleşê Laleş bê xêr û bêre Werê Laleşê Bihişta mezda jêre Werê Laleşê Laleş bê xêr û bêre Werê Laleşê Bihişta mezda jêre Werê Laleşê Laleşa Nûraniye Xelata ye. Destê me bigihête ya xweşiyê bide me ya şêx min ti rizqê zarokên me vekî ti nesîbê wan vekî ê van van ciwanka û van cihîra û van şebaba ti miradê dilê hemû bikî ti hemû bibî xwedan û xwedanê me yê rêber bê ji hemû re. Ey çiqa geriya li me dewran û felek her em parastin berket Tawisî melek. Çiqa geriya li me dewran û felek her em parastin. Ez ji binê mala van micêwrê Şêxmend im. Ez jî yek ji micêwrê Şêxmend im. Îro ev cemaya me ye û îda me ye û îda cemaya Şêxmend e. Em vê îdê li Êzidiya hemû pîrozî dikin û heçî miletê xêrxwazê me bê em li wî jî pîrozî dikin. Û ev îd ez ji berê de min dikên wextê ke Şêx Med ji Helebê hatî ev silavgeh li vê derê rûnişt û li cimiîn. Ev cimiandin ji ber wê roja cimiandin ye. Ev tarîxa a qeba ma camêrê li Helîqe ev qib teslîmê me kir, ev silavgeh teslîmê me kir. Li sala 1950 me ev qib çêkir. Şingê ve em cêwrê di vê qibê ne û em vê roja berî cima ye. Em lêk cimi'in. Camê xêra xwe tînin. Helîqîna, Hecî Wisona, Dinnayna, Aldexîna, Simoqîna, Heskayna hemû xêra xwe tîne ber vê vê qibê. Û ew şêxmand xwedanê vê qibê xêrê li hemû qebûl bike. Û xêrê li Êzidî hemû qebûl bike. Û silavên me li Êzidî şerq û şam êd êd xarc û daxil hemû heyne. Me divê hela hela ê pêk bin û bi tifaq bin û bi xêr bin û şixula lêk derbas kin. Û em li ber xwedanê xwe vê qebê de ji hemû re duaçîn. Duê rêsmê roja di duê. Roja a di duê dibê te îd. Em periya siwar dikin. Li piştî periya îd e. Îda me ya. Wextê ke têne li van periya heçê hat girêk li van periya de yanî xwe dixînî şêx me dike bije tu şixula min bû cihînî. Wextê ev girêk vekir dibîje ya Rebbî tu rêberiya me bikî, tu rizqê me vekî, deriyekî xêrê li ber me vekî. Li ber vî miletê hemû kê. Rê û rismê ê cemaya me ev tişt in. Û ev vê xêrê û vê xilmetê û vê tifaqê em îşela hemû ke gihne xêrê. Û me xêr ji Xwedê divê û xêr ji Tawusî melekek xwe yî navşîrînê divê. Û me divê hemû bêne cêl xwe û wetenê xwe, cêl xelkê bi dest me nakevin. Heçê ke em xwedan jî kirîn mala wan ava. Heçê qencek jî me kirîn mala wan ava. Heçê misaadeke me kirî jî mala wan ava. Îro cê me xweş e û em in mirtah in me divê bêne cêl xwe û bêne ser erdê xwe û ser milkê xwe û ba ziyaretê xwe û ba miriyê xwe. Û em ji hemû kan memnûn in û em ji qenatê we jî memnûn in. Civat, civata camêra ye. Civata zilama ye. Wê şixulê qenc bîjî yek û do kin. Wê re yek û do bîjin. Vê şixula qenc bikin. Vê şixula tifaq bikin. Vê şixula xêr bikin. Heqê civatê çay e û qehwe ye û xwarin e. El taliya nêva rojê heqê civatê lazim e xêra xwe bîn, xwarina xwe bîne vê civatê. Li vê civatê de ev biratî, ev xweşî, li bayê xwe de bixwin, şêretê xêrê lêk bikin, tewsiyê xêrê lêk bikin. Û em bi tiradîne ji hemû ka û min duaçîne ji hemû ka hatiye hatiye bê vê ziyaretê em jê re duaçîne. Û ên nehatî nikare wê jî em jê re duaçîne. Û li ber şêx min li ber xwedanê xwe din dî min duaçîne lê zîde hemû re. Ev cemaya me berê xelkê belengaz û weredata xelkê li ser berû bîderê bû. Li ser cot û coparê wan bû. Li ser rezê wan bû. Heta rez dihatin, heta ber û bîderê dihatin, hingên nû bi valayî û micalê wan hebûn û dihatin. Îro hemdullah ji Xwedê xweş e, bihar e, ne weke berê ye. Ev tişt qence nuha em bikin, ne germ e û ne sar e. Û vê bihuşta Xwedê van kulîlka vê keskê bîna bihuştê jî tê, ji me re xwe çêtir e. Ev roja çarşema Nîsanê ev roja kewna dinya ye. Elpî kewna dinyayê re xêr û beraket çêbû. Lazim e mirov vê ca bide pî wê xêrê û beraketê, qencê û marîfetê û xêrê bike. Ev va ji vê kê ye. Ke em li Êzidiya dikin û em li vî miletî dikin heke hane ber ziyareta xwe bila cilkên minasib bên, bila ev ewî bên bi îhtiram bên, bê îhtiramî kêrî ber ziyareta nayê. Û em dibêjin ber vê ziyaretê heta bê kî cemayî bê meşrûb kêrî ber ziyareteke jê me nayê. Meşrûb memnû e. Meşrûb kêrî nayê. Û em xêrhatina qiratê xwe dikin û silavên me ji Êzidiya hemû re heyne êl xarcê daxil û ji xêrxwazên Êzidiya hemû re heyne. Û em xêrhatina xwe dikin. Yek Xwedayê dilovan Berî Somerin dest pê kir ji Kurdistan Berî Somerin dest pê kir ji Kurdistan Ya Laleşê Laleş bê xêr û bêre Werê Laleşê bêhişta mezda jêre. Were dil pak bik jê dil de ger to zanî Laleş tewaf bik va laleşa nûranî Were dil pak bik jê dil de ger to zanî. Ez Şêx Mîrzayê Mem Cewrê Şêx Mendê im. Û em vê cemayê çend Êzîdiyê Şerqê heta bi Şamê hemû kê pîrozî dikin û du cara miletê Êzîdî. Berê li meha neh payîzê me ew dikirin. Li car wî wextî toz bû û cew meselen ne xweş bû ne weke biharê bû. Vê ca miletê Şêxman telbil me kir ku me divê li biharê bê. Û li biharê em vê cemayê bikin xweştir e. Ma em li raya miletê Şêxmend dimeşîn, em ne bi raya xwe dimeşîn. Ma got ser sera ser çava xim nîne em ê biharê li vê meha çar her sal em ê kin. Qenc bû. Gelekê qenc bû. Erê wele gelekê qenc bû. Vêca ev miletê Şêxmend li çayê Şingalê zehf e. Bêguneh ne weke van sehabê diya. Vêca miletê wî gelekê xilve ye û Şêxmend mêrekî mezin e mendê dinê ye. Dinya ser milê Şêxmend de ava ye. Mêr û meleke hemûa qedem guhastin Şêxmend ne a. Şêxmendî mezin e. Vêca em jî bi raya miletê Şêxmend in meşîn. Îro roja înê ye. Ew Şêxmend karê xêrê di Êzîdiya hemûka qebûl bike. Li van roja de û jî rê dua çîbê gelek pes tête kuştin xêra Êzîdiya ye û gelek xêrê dikin û Şêxmend xêrê di wan qebûl bike. Ev miletê Êzidî li vê merasîma gelek pezî dikujê û Xwedê ji re bi xêr binivîsê. Vê koçkê de marîfet tête kirin, ciwamêrî tête kirin, şixulê qenc tête kirin, heçî şixulê paqij li vê koçkê de tête kirin. Wî hatine ber rê rûstinên xwe aha îro sibe heta êvarî em ê bîrin gelîn Êzîdiya hele hele bi qenciyê bin, hele hele bi marîfetê bin, hele hele bi tifaqê bin. Em ê şîretê di we lêkin û ciwamêr Êzîdî qenc in. Êzîdî îşele wê bijaya ku em ji vî Şêx Mindî bi recûne tifaqekê bi nê vî miletî bike. Em miletekê belengaz in, em ehlê xêrê û xilmetê tifaqê ne. Em ji ti kesî naqarin, ji ti diyaneta û mezheba em aciz nabin, em îhtiramê kema dikin. Felek her em parastin berket tawusî melek Laleşa nûranî xala ez dîxanê Werin serdanê jê bê par nabê kesê Werin serdanê jê bê par nabê kesê. Kîne neviyê tîn û roniya rokê Werin bipirsin ji kûraya dîrokê Kîne neviyê tîn û roniya rokê Bîr û bawerin yek Xwedayê dilovan Berî Somerin dest pê kir ji Kurdistan Berî Somerin dest pê kir ji.